دەما خۆش بە گوهدار و بینەرێن رادیۆیە بویەر FM ئیرۆ سەرپێهاتیامە بناوێ تۆلهلدانە دیک ئەس بهێڤیمە ئەم سوودێ ژڤێ سەرپێهاتیێ بکر دەبێژن دووەلاتێ هەکارێدە گوندێک هەبوو دووی گوندیدە مالێک هەبوو دوێ مالێدە حەفت کوڕێن دێ و باوێکی هەبوون حەفت کوڕ حەفت چرایên çavên dê û bavê xwe bûn her heft jî nû bi firê ketibûn divê nû pişmêrên bavê xwe bûna bixebitîne xweyê keda xwe derketina dibê kê çav li wan diket digot ya Rabbî Xwedê niha xêr û bereketa vê malê çi qeys pir e cîranekî vê malê hebû yê wî jî Xwedê du kur dabûne xweyîyê du kuran hinekî çavnebarî pê re hebû hey cîran di dilê xwe de digot hela binihêre ha Xwedê heft kur dane cîranê min sibeh du sibeh ewana mezin bibin xêr û bereketa vê malê wê jiya min zêdetir bibe degava cîran ji hev re çavnebar bin se û pisîkên wan jî vê yekê fam dikin û ji hev re dost nabin wiha roj hatin li ser van cîranan bihûrîn meh hatin rojekê jî gelo çawa bû dîkê van her du cîranan rabûne hev û şerê dîkan çêbû birayekî ji wan her du birayan hat nav dîkan dîna Xwedayê dîkê wan li ber dîkê cîrana yê xweyê heft kuran qels dertê di dilê xwe de got hela binihêre ha neheqî çawa dibe hetanî dîkê wan jî ji dîkê me xurtir e xîreta min vê yekê qebûl nake got û darek girte destê xwe hema derfet ketê bi darê destê xwe lêxist dîkê cîran cî bi cî kuşt dema hûn nizanin dîwar jî biguhin çav jî li hemû deran hene di gund de gava cîran hene cîranê cîrana jî hene cîranan ev yek dîtin yekî ji yekî re got heta xeber har gihişte guhê birayekî ji heft birayan kur hat ji bavê xwe re got bavo hal û hewal ev e dîkê me û dîkê cîranê me şer kirin dîkê cîranê me li ber dîkê me qels derket kurê cîranê me lê xist dîkê me kuşt tu niha çi dibêjî bavê wî got lawê min hûn heft biran e herin tola dîkê xwe hilînin kurê mezin got bavo dîkek hatiye kuştin em ji bona dîkekî rabin naçin bi cîranê xwe re şer nakin xelk bibihîzin dê ji me re çi bibêjin bavê wî got hûn dizanin dibê mehek neket vê ortê îcarseyê van her du cîranan rabûne hev şerê seyê wan çêbû birayekî ji van her du birayan kevirekî mezin hilda li qehfê seyê cîrana da û se cî bi cî kuşt
بچووکێ حەفت برایان بەزیە هات بال باوێ خوێ گوت هەوار باڤۆ کوڕێ جیرانێ مە لێ خست سەیێ مە کوشت باوێوی گوت لاو هەرن حەیفا دیکێ خوێ هەلینن کوڕێ مەزن دیسا ڤەگەریا سەر باوێ خوێ گوت باڤۆ ji bo seyî em neçin bi cîranê xwe re şer nakin hesab bike dêlegurekê ew xeniqan diye bavê wî got hûn dizanin bihar hat dunya xweş bû gundî derketin çolê erdê xwe cot dikin heft birayan jî cotê xwe girê dan çûn cot rojtira din li ser erdê şûvekirî di navbera van her du cîranan de şerek çêbû birayekî ji van birayekî ji van her du birayan lê xist yek ji heft birayan kuşt hewar gihişte nav gund birayê biçûk hat ji bavê xwe re got bavo kurê cîranê me lê xist birayekî me kuşt bav gazî her şeş kurên xwe kir got lawên min herin tola dîkê xwe hilînin kurê mezin got bavo birayê me hatiye kuştin em dixwazin heyfa birayê xwe vekin tu dibêjî herin tola dîkê xwe hilînin bav dîsa gotina xwe dûbare kir got lawên min ez ji we re dibêjim herin tola dîkê xwe hilînin kurê mezin got bavê me aqilê xwe winda kiriye birayê me aniye hemberî dîkî dike bav vegeriya ser kurê mezin got lawê min ez nebey aqilim wekî we di serê serî de tola dîkê xwe vekira ne seyê we dihat kuştin û ne jî birayê we dihate kuştin vê bûyerê hê hê li hekarê dibêjin ev serpêhatî li hemû aliyê Kurdistanê belav bûye çima çimkî ders tê de heye ders hêvîdarim ku min karîbû vê serpêhatiyê bi şêwazeke xweş di vê bernameyê de ji we re bibêjim spasiya guhdar û bîneran dikim û spasiya hevkarê xwe şêrîn û mihemed ser weşana zindî û kontrolê dikim û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin xêr û xweşiyê de û bi xatirê we